Çinîna darên zeytûnan li Efrîna Rojavayê Kurdistanê ji ber barîna baranê li seranserî herêmê hatiye rawestandin û ew yek ziyanek gihandiye cotkaran ji ber ku hîn berhemên wan di daran de maye û di dema baranê de zeytûn diweşin û bi avê re diçin û winda dibin. Cotkarekê ji Efrînê ji Arkêra ragihand ku ev e demeke barîna baranê li Efrînê nehatiye rawestandin û got tevî ku baran xêr û bêran bi xwe re tîne lê di dema bihêz dibare ziyanê digihîne cotkaran. Ji ber ku hîn berhemên wan di daran de maye û barana bihêz berhemê li erdê dixîne û zeytûn bi av û lihêyê re diçin. û ew li benda rawestandina baranê ne û ziwabûna zeviyan e, da ku dakevin nav zeviyên xwe û berhemên mayî careke din biçinin û li govaşgehan bikin zeyt. Wî cûtkarî her wiha serbar kir ku li hin gundan baran hatiye rawestandin, lê ji ber şilbûn û nezwabûna zeviyan, alavên veguhestinê wek traktor û otomobîlan nikarin biçin nav zeviyan, lewma pirûse hatiye rawestandin. Ne bi tenê cûtkar ziyan divê demê de dîtine, lê xwediyên govaşgehan jî ziyanê dibînin, ji ber ku karê wan hatiye rawestandin. Xwediyê govaşgehekê ji Efrînê ji Arkêra da zanîn ku divê demê de rastî gelek ziyanê hatine, ji ber ku rojane budceyên karkeran li ser wan tê hejmartin. Ji bilî wê yekê cûtkarên Efrînê tu sûd ji demsala îsal nedîtin, ji ber ku piraniya berheman ji aliyê grûpên çekdar ve hatin dizîn û desteserkirin û standin. û berhemên mayî bi nirxekî erzan tê firotin, nexasim tenekeyên zeytê bi 14,000 tê firotin ku ew nirxekî gelekî kêm e li beramber têçûna guhdan û xizmeta darên zeytûnan.